الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Gelê misilmanan qedr û qîmeteke dehî talî rojî çêbûn sebî xatirî Leyletil Qedr. Qedr û qîmeteke dehî Zîlhîcca çêbûn sebî xatirî Yewma Erefe, sebî xatirî rî Erefatê. Qedr û qîmeteke va mehê melûm va Şehrullahil Muherrem çêbûn sebî xatirî Yewma Aşûra rî dehan e Şehrullahil Muherrem rê dehan jê gelê misilmanan. Rî çarşemê Xwedê Teala bi qismetê meke Yewma Aşûra e. Çi munasebê, çi re em vê rûyê digirin, sebî çi ye şer'e? Pêxember aleyhî selatu weselam çi li ser va riya gotiye vê dehê Şehrullahil Muherrem? Divê Ibn Ebbas divê radiyallahu anhu Xwedê jî razî rî Pêxember aleyhî selatu weselam hate Medînê, Medînetil Munewwera sallallahu aleyhî wesellem hate wê Medînê, dinêre Yahûdî wî zemanî dinêre rûcî ew riya girtine rî dehî Muherrem. Got va çi rû ye? Yahûdiyan re got. Got hada yewmun salih, va riyeke em ê pak e, siwab e, melûm e. Yewmu necallahu fîhî Mûsa, va riya ku Xwedê Teala Mûsa xelas kirî ji Fîr'ewnê. Va riya tê de Xwedê Teala Mûsa xelas kir ji Fîr'ewnê. Got, Em digirine şikur lillah ku ino Xwedê Teala va riya Mûsa xelas kirî. Ji zilmî Fîr'ewn li wan dikirî jê xelas kir. Sebî xatirî şikur lillah em vê rûyê digirine. Pêxember aleyhî selatu weselam got Mûsa ê min le'enno enbîyaan gişkî gî birê hev dine. Gişkî ji emrê Xwedê Tealan giş hev hez dikin. Ummetê Muhammed sallallahu aleyhî weselem gişkî ji enbîyaan gî hez dikin. Madama pêxemberê me li gir serê xatirî Mûsa, le'enno Mûsa jî birê xwe yî dîn e, birê xwe yî wê rê şerîetê, birê xwe yî dînî Xwedê Teala ne ku dînî neşir kirî, ummetê Muhammed sallallahu aleyhî weselem ji enbîyaan geh hez dikin. Pêxember aleyhî selatu weselam ku wextê hûn digirin ku evdel em bigirin ummeta Muhammed aleyhî selatu weselam. Serê xatirî Mûsa ku eno Xwedê Teala ew riya Mûsa tê de xelas kirî gelê misilmanan. Pêxember ew riya girt û emra sehabiyan kir ku hûn jî bigirin gelê misilmanan. İbn Abbas di vê rîwayeteke din de dibêje, Ma re'eytu nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem yeteharra siyame yewmin qattu ala geyri illa hâzel yewm yewme aşûra. Yeteharra bînê ku em însanê din li hêvê vê rê ye. Li hêvê vê rê melûm e ku tê de bigire xwe berra Xwedê Teala bide kî hebîbê Xwedê Teala Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Pêxember aleyhi selatu ve selam hêvê rê melûm e. Xwedê Teala vê hêviya kirî îbînê me gunekar jî em haca van rê melûm tune ne gelê mislimanan. Îbînê me gunekar lazim em li hêvê vê rê melûm bin. Bin Erew gotî bi farix sebr belkî va rê melûm em rê de rojê bigire Xwedê Teala gunê me giştî af bike gelê misilmanan. Pêxember aleyhî selatu weselam rê siyamu yewmî aşûra rê dehan rê aşûra rê çarşemê yanî înnî ehtesîbu alallah en yukeffire senete letî qebleh. Pêxember aleyhî selatu weselam dî î bê rê bigire rê dehan rê çarşemê înşeallah hewe î bigire siwabê xwe bi salekê salek gunî te pê te gişkî af bibê gelê misilmanan nefehat hune melûm in fedl û keremet hey ummeta Muhammed aleyhî selatu weselam e rûke bi salekê gelê misilmanan mineh rebbanîye ji ummetê Muhammed re sallallahu aleyhî weselem. Êrîye Aşûra bigire, Pêxember aleyhî selatu weselamî salek gunî wî af dibe. Salek gunî pê wî me tê xwe xerabî pirê giştî. Teqsîrê me pir bûn, gunê me pir bûn. Va rîya ku eno rêya tê de ku gune af bibin. Va rîya merhemetê, va rîya ecr û sewabê însan bistîne gelê misilmanan. Pêxember aleyhî selatu weselam emir kir ku eno em vê rê dehan bigirin. Pêxember aleyhî selatu weselam emra rê dehan kir eno bigirin sewab e, bi ecr e. Got mana pê em binê Yahûdiyan e Pêxember aleyhî selatu weselam got eger ez salê tê sax bimînim ez ê rê nehan û dehan bigirim. Xalifu l-Yahuda wa Nasara, xalifu l-Yahud. Yahudiyan xwe bînî wan mekin. Madama Yahudî rê dawan tenê digirin, Pêxember aleyhîsselatu weselam got, Xwedê emrekî min de ku ez sal û salê tê, ez ê rê nehan û dehan bigirim me. Mana pê te efdal, siwabê efdal bistînî, rê sêşemê û çarşemê rojiyê bigire gelê misilmanan. Pê em sunnetê Pêxember aleyhîsselatu weselam wine cî. Mana pê em muxalefî Yahûdiyan û Yahûdîn rê dehan tenê digirin, lazim em rê nehan û dehan bigirin, efdal va ye sunneta Pêxember aleyhîsselatu weselam. Va îna gişkî fedl û bereketê pir e. Duşeme li pêş me, sêşeme bi rojî wî, rê dehan çarşeme, pêncşeme û pê re ji vê sebtê û pazarê û duşemê jî 13 û 14 û 15 jî tên. Mîna erebê gotin usbu'un hafilun, usbu'eke va îna gib xêr û bereket e, siwabek li yek li pê yekê tê, vê siwabê, vê fedlê em dest xwe bernedin. Ey ya Rebî bi hurmetê va rê melûm e li cem te, ti me însanê ser ya heq û dimeşê, kelimet heq dibêjê û li pê wê kilmê da rê. Wa sallallahu ala seyyidina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ecmaîn.